یەکێتیە ژنên ciwana Herêma Firatê şehîd Rûken Zelal û Sara Tolhildan di salvegera yekemîna şehadeta wan de bibîranî. Merasîm bi duruşma cenga azadiyê bi ser bixin li avahiya desteya ciwan werzîşê ya Herêma Firatê li bajarê Kobanê hate li darxistin. Di merasîmê de nasnameyên her du şehîdan ku beriya çalakiya xwe ya fedayî li dijî artêşa Tirka dagirker li darbixin nivîsî bûn hatin xwendin piştre sînevîzyonek têkildarî kurtejiyana her du şehîdan hate pêşandan. دەستپێکی کەساتەوەش ئەوەڵ ڕووکەنە ئەوەڵ سارا هەمووی شەهیدە شوراشیان بیرتینەن وەکی زانن چالاکەکێ مەرسینێکردن لەملی وە چالاکیدا خۆ تاقۆن دەخەفادا کردن و چالاکیدا جی دەخواست ترسێکە هەمبەری دژمن ئاوا بکە. جخوا دامکو مرۆڤ li nameyê wan dinere dibîste yan jî dixwîne ew mirov moral jê digire yani hêz jê digire bi rastî jî dijînên ciwan dema ku qala xwe û zaroketiya xwe û em bibêjin qonaxa tevlîbûna xwe dikin mirov yani bê îrade dikeve bin bandora wê dema ku xwe nas kirin ji bo naskirina xwe ji bo naskirina jintiya xwe ji bo bi destxistina mafê xwe li ser vê xetê meşiyan.